Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Wey! Sar e! Pir sar e. Erê, ew pir tirsiyaye û dibêje ji bo Xwedê ecele bikin. Mereq neke gulî sora min. Ez li vir im. Ji xwe li vê binerin. Ev xeyalet e. Wey, wî zeft ke. Heya niha fîlmên wisa baş nehatine kişandin. Bi rastî jî hespê aviyê kaptan dizane ew ê çawa forsa xwe bavêje. Hişt! Dengê wan nayê me. Tem, ev fîlmê bêdeng e. Erê, ji xwe jî ez vê zanim. Ji xwe li vê binêrin. Wey! Hespê aviyê kaptan. Ji min re bibêjin hespê aviyê kaptan. Ax ax, îja wê çi bibe? Îja çi bû? Belkî makîna tazyîk be yan jî belkî qapaxa mêtinê be. Tu dikarî wê tamîr bikî kalo? Êh, temam. Ev fîlmekî pir kevn e û tew projektor jî jê kevntir e. Kalo bi qasî kameraya te ya entîke kevn e? Hema hema. Hum, belkî ez vê têlika xirebûyî çêbikim. Ez dibêm qey wê hinekî wext bigire. Em ji te re bibêjin em ê çi bikin. Heke em nikarin hespê avê kaptan zeft bikin, çima fîlmê xwe yê di derheqê korsanan de ye nakişînin? Erê, kalo kamera hê dişoxile? Çi, ha, ê, e, ez dibêm qey erê. Em dikarin fîlmê xwe li piyê dinê ê bendavê bikişînin. Em ê kelekê û alavên din bi kar bînin. Ez dikarim ji bo we fîlm bikişînim zarok no? Pir baş e, pir baş e, oley! Ez dikarim bibim hespê avê kaptan? Erê çawa? Hey, tu çawa difikirî ku yekî ku ji avê ditirse dikaribe bibe kaptan? Tu çi dibêjî bibêje. Ez di fîlm de rolekî mezin dixwazim. Ji xwe li şûrê min binêre tesî. Vegere vira kerê çolê. Kuro tîm, wek her tim tê her tiştî xera bikî. Na, wê xera neke, ew aydê min. Temam, hingê em. Weyla! Her tişt amade ye. Pir xweş e ne wisa? Kêfa min ji rolê fîlman re tê. A min jî. Lê min nizanibû wê hewqasî zor be. Temam. Çîrok di derheqê korsanekî ne baş de ye ku bê çawa tesî xanimê direvîne. Ma giş ev e? Na. Wekî din jî wê korsanekî qehreman wê xelas bike. Wa, baş e, kî bibe qehreman? Sebir bike. De haydê kalo. Ha, erê, way ez têm. Temam, ji xwe pêdiviya me jî tiştekî wisa hebû. Wê qehremanê me vê kelekê bi kar bîne. Keleka bi bêrik jî dibe keştiya qorsanan. Ha? Ez dikarim bibim serleheng. Rehme. Hespikî avî. Ez ji te dixwazim ku tu karekî girîngtir bikî. Ez ji te dixwazim tu wargeha qorsanan biparêzî. Wey! Ev tê çi wateyê? Ev tê wateyê ku tê ala qorsana bibî li ser wê quleyê û tê tê de biçikînî. Paşê jî wê biparêze. Ji bo tu alê biparêzî jî wê pêdiviya te bi vê hebe û ji bo barûta topê zuha bimîne tu dikarî vê bibî. Muhafiz, here alavên keştiyê gişan bîne vir. Ser çavan ez benî. Min ji te re gotibû ew aydê min e. Hûn çima lê wer dikin? Hey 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 hey! Divê tu xwe bidî rola xwe xwişka min. Wele û ev çi ye? Di kelekê de rûnê û xwe şêrîn bike. Ev ê ji bo te sê hêsan nebe. Ez bikê aviyê kaptan amade ye. Temam ew dişixule kalo. Temam, vîzor dişixule lê min kir nekir motor neşixulî. Tu baş dizanî ku di hundirê vê de fîlm heye. Çi? Ax erê çawa? Temam, ez dibêm qey ez ê di nav çend deqa de vegerim û ax wê pir ber xwe nede. Temam, haydê divê em bidomînin. Tem, divê tu Têsiyê birevînî û bibî wargeha xwe. Hinekî bisekine lê ez wê birevînim. Wê kê wê xelas bike? Wele, tu nebî. Sekan be, Tem, tenê ev rolek e. Lê ma ev heqê Xwedê ye. Çima ez Têsiyê direvînim? Ez qebûl nakim. Ez naxwazim bi wê re li hemamçiyê bimînim. Fef! Em ê te deynin vir û te jî deynin wir. Gelo em ciyê wê biguherînin? Gelo wê hespê avê kaptan çi bikira? Ev ne heq e. Ez her tim dibim zilamê xerab. Ez naxwazim her tim bibim zilamê xerab. Ez dixwazim bibim leheng. Dev ji gazinan berde. Hê jî hay ji leşkerê dijmin tune ye. Aw! Dest û nigê wê baş kirê bide ha. Ez zanim bê ez çi dikim. Ah, pir jî leştîne, camê min diêşê. Weyla! Ev dişibe Kring Masterek kevna sêsedî û ev jî destikek e. Wê! Pir baş e û tew hê jî dişixule. Disa laşê zilamekî mirî 15 zilam ya hîm. Ev çi bû? Kaptan Tîm, hey, dibêjin ku tu xwediyê heft deryayî. Me di derheqê te de pir tişt bihîstin. Wela bisekine. Dilê min li te rehet bû. Tîm, Tîm! Aciz bûm, ev rol ne xweş e. Min xelas kir! Ma kes tune ye! Mala min şewitî! Ez nikarim benan sis bikim! Benan ejdîne bikişîne! Bikişîne! Bila yek alê min bike ez ji bo Xwedê! Hey! Desî! Ah, pir baş e. Bê min dest bi kişandina fîlm kirine. Aho, ew bi rastî jî di talûkê de ye. Ah, Desî! Desî! Dest bike holî! Xwe hizûr bike Desî! Ez nikarim! Min gire dane! Ber xwe bide! Li wir bisekine. Ez ê aniha vegerim. Ber xwe bide tesî. Na, baş me bes bike avê, ez bi talûkê. Dide ceger were min. Wek ez pê aviyê kaptan. Tamam, ez ji avê natirsim. Ah, ez bike avî. Zû, ben navekê. Ez nikarim, ben venabin. Of bi. Bav bisekine. Ez çareyekê bibînim. Erê. Ez dikê tê. Te ez xelas kirim. Hespikê avî merxasê min. Hey zarokno! Fîlmekî çiqas xweş e. Di nav sûlavê de xwepêşandana mêraniyê. Bi rastî jî pir bi tesîr bû. Ha? Yanî te em dîtin? Dîtin çi ye? Min hûn kişandin kamerayê. Heylo! Nexwe te em kişandin kamerayê jî. Tew kamera da. Zarokno, ji bo kamera bişixule çi lazim bû min anî. Ez ji tiştekî mam. Ha, merheba cîran. Nayiyê bide. He? Wow. Helal be. Pesî, bi rastî jî min nizanbû tu lêstikvaneke ewqasî baş î. Wê rol nedikir pîrê, ew bi rastî jî tirsiya bû. Û bi rastî jî hestikê avê min xelas kir. Eynî wek hesta avê qaptan. Weyla. Erê çawa? Eynî wek hestikê avê qaptan. Baş e, lê ka tîm û tem li ku bûn? Li wir. Ji xwe karê wan ev e. Bi rastî jî pir xweş e. Eger pêş de ez bûma serleheng wê tiştekî wiha nehata serê me. Kir û tu yê îca bibînî. Tu dê kêrekî bera hanê.